Guhdarên Hêvî FM dema xweş bê. Di koşeya peyvên bê sînor de îro em ê li ser bîrdoza ango nazariya Daryûnî û bandora wê li ser civakê û feylesûfan û rexneyên ku lê hatin kirin biaxivin. Bîrdoza Daryûnî di vegerê lêkolînerê îngilîzî Charles Darwin yê ku pirtûkek bi navê Bingeha Nifşan ango Asl el-Enwa di sala 1759 de derxist. Di vê pirtûkê de bîrdoza di afirandin û irtîqaê û çawaniya çêbûn û tetewura kaînata de şîrove dikir. Darwin dibêje ku bingeha jiyanê xeliyek di goleke girkî de bû berî milyonê salan û ev xeliye hin bi hin pêş ket û hat guhertin ji radeya meymûnan û heya giya radeya însana. Darwin bîrdoza xwe ji lêkolînên li ser mirovan wergirt û ji bîrdoza Malthus sûd girt. Bi taybet ji nerîna Malthus ya ku dibêje mana li dinyayê ji bo tiştê xurt e û tiştê qels winda dibe hin bi hin. Û bi vî rengî nerînên Darwîn dibin hin nerînên biyolojî bêtir ji go nerînên felsefî ne. Dema ku ev bîrdoz tê de derket dema rakirina desthilata kenîsê olan bû û di dema piştî şoreşa Ferensî û şoreşa Sînaî de bû û di vê demê de her kes amade bû ku baweriyê bênê bi hin nerînên li dijî olan. Bîrdoza ango nazariya Darwîn hin nerînên wê yên bingehîn hene. Ev bîrdoz dibêje pêşketina tiştên û kaînatên di jiyanê de ji sehlayiyê diçin ber bi teqîdê ve û ji kaînatên paşketî ber bi kaînatên pêşketî ve û dibêje man ji bo kaînatê xurt e. Û ji ber vî tiştî her tişt û kaînatê baştir dimînin. Darwîn her wiha dibêje ku cudabûn heye di newekî de ji kaînata de. Derfetê divekê ji bo enwanê nuh bên afirandin. Lê di demeke dirêj de. Pêşketin û afirandina tiştan û kaînatan bi awakî birêxistinî çêdibin û rêka rast û yasek ji bo wê tune ne. Lê ew bi xwe bi awakî hetmî çêdibê ango divîbû ev enwa ji hev derkevin. Daryûniyê gelek deng veda û baweriya geleka bi Xwedê winda kir û xemsarî peyda kir û bawerî bi nerînên madî afirand û hişt nerîna gaî a ku dibêjê armanca her tiştî heye bê windakirin. Û ji dûv Daryûniyê gelek bîrdozin dî derketin. Wek bîrdoza Freud di şîrovekirina derûniya mirovan de û bîrdoza Sartre di hebûnê de û a Marx di madiyetê de. Gelek feylesûfan rexne li Daryûniyê kirin, wek Agassiz û awên li Emerîka, ê ku digot ku nerînên Darwîn ne durist in û ew ê zû bên jiwîrkirin. Û Cressy Morrison digot kesê li dû van nerînan diçû tiştek li ser ilmilwîrasê nizanîbû û cînat nas nedikirin û li ba xeliyê rawestiyan. Anthony Standing gelkî li ser merhela ku Darwîn digot winda ye ku pêşketina enwaa de rawestiya û got ew ne merhelek bi tenê a windayî ye û em karin bêjin ev pêşketin bi vî awayî bi tevayî windayî ye û tune ye.